Tevî astengî û rêgiriyên PYD'ê li aliyekî û binpêkirinên komên çekdar li aliyekî din, pêla vegerê ber bi herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve berdewam dike ku di çarçoveya hefteyekê de çar malbatên Kurd vegeriyane warên xwe. Jêderên xwecihî ji ARK'ê re dane zanîn ku ji serê salê ve bi dehan malbat ji kampên Şehbayê, taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her wiha Lubnanê û hin bajar û bajarokên din vegeriyane û ta niha pêl berdewam dike ku di vê hefteyê de çar malbat vegeriyane zêdên xwe ku her çar malbat ji gundên Meydana ne ku ew gundên bi Meydana têne naskirin heft gund in û ser bi navçeya Raco ve ne. Li gorî jêderên xwecihî dane zanîn ku malbatên vegeriyane ji Qamişlo û du malbat ji Lubnanê vegeriyane û hejmarek malbatên din xwe amade kirine lê rastî asangiyan tên û karînên wan bi dana pereyên zêde tune ne. Di vê derbarê de Ednan Mistefa, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, dema beşdariya xwe di bultena ARK'ê de da zanîn ku binpêkirin niha li Efrînê ne wek û berê ne û çareserî di vegerê de ye û divê her malbatek ku karîn û şiyana xwe hebe vegere û xwedî li mal û milkên xwe derkeve. Ji wan tê xwestin kanibin bi ey şekil kanibin vegerin î konê î zirûfê xwe musamih jê re kanibê vegere ser mal û milkê xwe wê here di mala xwe de bê mal û milkê xwe îdare kê aniha darbirîn heta darbirîn min ji pir ciya pirs kir kesê li ser mal û milkê xwe ê wan kêm tê birîn kesê li derva milkê wan a vê xwedî mayî wa darina derin dibirin û cîran nikane dîfaî cîranê xwe bike dibê neyê te îşî te pê tune. Yanî xelat e, divê kûk darbirîn tune be. Ha, ne dîfa dikim bes kesê li ser mal û milkê xwe zirar bi milkî wan kêmtir dibe ne wekî î li ser mal û milkê xwe. Û bi netîceyê şûrik me Efrînê heye dibê mera mir mera li cîwarê xwe bimre li ser. Siyasetmedar û çavdêr pêla vegerê bi gaveke pîroz bi nav dikin. Lê li hember de tekez dikin ku divê tevgera kurdî, dezgeh, komele, kesayetiyên dewlemend û revenda kurdî xwedî li van malbatan derkevin û piştgiriyeke aborî û wetedarî ji wan re pêşkêş bikin da ku bibe sedemek hander ji vegera hemû koçberkirî derbider û penaberan re.